Belê Serokê Giştî Hakparê Düzgün Kaplan ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bû tekekê düzgün, destpêkê de pîrozbahî bû ve bû Hakpar, bû Hereketa Azadî. Giringiya vê yekbûnê kekê düzgün bi taybetî ji Bakurê Kurdistanê re tu çawa dibîne kerem kekekê düzgün. Peşida Slavên germ ji bo temaşawanên hêja dikim. Gelek spas pirozbahiya cenabê. Niha yani Kurdistan rojilata navîn 6 milyon millet û çar perçe. Yani azadiya wan nîne. Kurdistana başûr derfeteke federalî, rastî jî bo destkefteke gelek başelê ew jî hîn xeterê daye. Niha perçeyê herê mezin Kurdistana Bakur. 6 milyon millet. Yani behek. Erdê xwe de dijî yani eviya rastî jî baş nîne. Niha Kurdistana Bakur da xetek û millî mafê Kurdan û reva û kolektif dixwaze hevcedariyek ûs heye. Ji ber ku 3 sal berê jî ev tune bû. Her cara dibêjim lê bibêjim jî tune bû. Yani niha em Kurdistana Bakur ev xet gerekî geştir be, mezintir be. Siyaset jî realîte dixwaze. Eger realizmê tune be siyasetê de peşketina te jî kêm dibe. Realiteciye Tirkiye'de tu dikarî siyasetekî aştiyane demokratik û legal dikarî bimeşînî û velatperverî. Niha ev derfet heye. Niha ev ku ji bo Kurda mafê Kurda dixwaze, kolektif dixwaze ev xet gerek mezin be. Ji ber vî jî hareketa azadî û Hakpar yani cudatiya wan tune, rastî jî tune. Dervayê me jî gelek grup û hareket jî hene cudatiya wan jî tune. Her ezî bêjim kekê düzgün niha berî demek kekê düzgün berî demeka Kurd yekîtiyek di navêna pak û tevgerde çêbû. Peveke hate damezrandin. Niha Hereketa Azadî yekbûna xwe li gel Hakparê ragihand. Mirov dikarê bêje ku proseyeke nû ya hevûdû nêzik bûnê di çerçeveya doza neteweyî demokratîk li Bakurê Kurdistanê de dest pê kiriye? Belê ew şanseye yani Partiya Velatperestên Kurdistan gava ku ava bû yani ev dema tevger û Partiya Azadiya Kurdistan pak bi hevra yekîtî çêkirin ez ji beşdariyê kongreyê wan bûm. Min pêşniyarek ji cenabê wan re mikir. Yani kanûnê devletê Tirkiyeyê de partiyek coğrafî tu nikarî ava bikî. Yani ev kanûn ji bo dijî Kurdan hatiye dayîn. Niha em dixwazin ev PVJ da gerekî şansek yani ev PVJ diçe em dixwazin alternatîfek bibin. Eger tu navêkî Partiyê Kurdistanî ava be rêxistin kirina wîna teşkilat kirina wîna gelek zahmete. Gerek zahmetî jî derdixin û derxistine jî. Yani sê partiyên navê wan Kurdistanî da dadiyê bilind dava vekiriye. Yani avana jî yani nikarin rêxistinî bibin. Ez dibêjim yani navê Kurdistanê gerekî partiyên navê Kurdistanê Tirkiye'de rahatî siyaset bikin. Ev rexneyê me ji bo devletê Tirkiye'ye. Lê ev derfet tune pêvajo diçe. Niha evî min pêşniyara min ev bû. Partiyek me Kurdistanî bibe ji bo navê wî em jî tekoşîn bikin. Hakpar jî pişkiriyê bide. Bak PVK re Hakpar bibêje PVK partiyê min e em ji bo navê Kurdistanê ber dadiyê da çalakiyên wan her tiştê wan de em bi hev re bikin. Lê ji bo Kurda re vak partiyekî Hakpar jî lazim e. Ev ku bikeve hilbijartinê meseleyê Kurd bîne rojevê û hilbijartinê de düzgün dixwazim wê jî bizanim kek düzgün. Partiyek wisa jî lazim e. Belê. Kek düzgün niha mesela aliyekî Dem Partî heye. Dem Partî bi xwe got dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me. Li aliyê din mesela ew hevkarên Dem Partiyê zêdeyî wana çepgirên Tirkan e. Li aliyê din mesela Hereketa Neteweyî Demokratîk Kurdî heye warê legal de jî gelo bi van yekgirtinên got çêbû. Ji bo Kurda ew kesên ku çareseriya pirsa Kurdî doza neteweyî demokratîk de dibînin alternatîfeke ji wan re derdikeve pêş? Belê ev walahî heye. Ez wek 2 sala serokatî ev partiyê dikim ev sala sêyemîne 2 cara em ketine hilbijartinê kolana da gelek çiye ez geriyam. Kurdistan navçe geriyam.
beri ev derfet tune bu pişti hende kan rastıcı derfet çe bu gelli kurji alternatif tuhaze her çıkaz dengin kimci bigre hak par ji kolana da rastıcı alternatifik tuhaze gel eğer tu siyasetek aklane o kolana da bebe ne siyaseteki büro kolana da bebe alternatifek gel duhaze baveriyamın ji gelli kurteye eğer tu siyasetek baş biki baver bike ev valahiye ez carcara dibejim ev valahi ji bo siyasete Türkiye jevjadari dike keki Cemal yani ev ku jukhara muhatap nişandadın yani ev bebejin Dem Parti yani ev heval bendin Dem Parti baver bike ji bo çaresari avana ne çaresariya pırsa kurt bu ne jiber ku avana çaresari ne ditin gelek sala derfet destevanda ha bu ne kirin naha ez dibejim reyek nu lazime baver bike ev reyn nuji jibo kurdaji hevjadari dike ihtiyace jibo siyasete Türkiye'ci ev valahiye eğer dervayıvan yani ez gelek çara dibejim dünya o rojlata navin o Kurdistan'ı da duhateye jibo mafi kurdan kolektif duhazın gerek ki yekitiya van o rehistini van hebe tuzani eğer hebe ev valahi heye yani gelli Kurd bersivayı bide Keki düzgün mü yani hun veki hak var naha. Ku hareketa azadi jinha veke partiya mafu azadiyan de tevbigere. Yani gelo inisiyative ki digirin hawle ki dikin ku ev navend neziki havudu bebe. L'aliye ki naha peveke heye, l'aliye ki hak par heye. Yani lider ve düse partiyin dindiminin de seri kısmının dindiminin yani hawlek heye ku navendeke netebeyi demokratik Kurdistanî Bakurê Kurdistanê bêdurust kirin. Yani min gavadin jî biko yani PVK rastî jî cudatiya me û PVK nîne. Em dikarin siyasetek behevra bişopînin. Yani ez dibêjim yani PVK dikare xwe fesih neke ji bo navê Kurdistan dikare evê bike û em ji hevel bidin em ji piştgiriyê bidin vek partiyê xwe hesab bikin lê ez dibêjim partiyek Hak Parti lazim e hevalên PVK jî em fikrekê hevbeş bikin awana ji alîkariyê Hak Pariyê bikin em behevra siyasetek aqilane em dikarin bimeşînin bawer bike ji şopandina rojhilata navî mesele Kurd tu cudatî me nîne ev alî da jî Hak Parti vek ev meseleyê yekîtî ji xwe re erkek millî hesab dike ev alî da jî çi jî bikeve ser milê me ev alî da jî em kar bikin û hevalên me PVK jî nêz da em tekiliyê xwe dayînin û yani ihtiyacı Kurdan eve partî û şahıs û awana tên digorin lê gelê Kurd dimîne ev millet heyfe û bê azadî hin jî erdê xwe de dijî gerek em çareseriyek bibînin ev ya yekekî Cemal mesajek herî mühim niha Kurdistana Bakur da siyasetek aqilane eğer girseyî nebe mezin nebe baver bike Kurdistanê başûr jî xeterî de dibe perçeyê dinê jî xeterî de dibe ev erçî ser milî siyasetmedarên Kurdistana Bakur dikeve gerekî xeyne entegrasyon û dagirkeran siyasetek millî aqilane azade gerekî em mecburun ava bikin Spas bote, bi rêz düzgün kaflan serokê giştiyê Hak Parti Diyarbekirê gelin.